Dema xweş be bînerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Her hefteyek mijarek me heye. Mijara me vê hefteyê buhabûna muayena muayeneya bijîşkan, buhabûna dermanan, buhabûna çi girêdayî tenduristiyê. Dema ku kesayetek nexweş bikeve dibêje ez ewqas zehmetiyan dikişînim dema ku ez berê xwe didim bijîşkekî ji ber buhabûnê yan dermanxaneyekê. Derbarî vêna de em ê nêrînên gel bigirin û bi we re parve bikin. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Dem baş. Dem baş heval. Hûn çawa ne? Spas, sağ be. Kam te nas bikin? Hevalê Azad im ji bajarê Amûdê. Ser çava hevalê Azad. Hevalê Azad îro em hatine bajarê Amûdê em pirsa me ew e ser esarê textoran, dermana, misteşfeyat bi şekil am girêdayî tenduristiyê esar çawa ne? Bi Xwedê heval esar esar demîr jêr divê û esar fahiş in walla. Yanî yekî feqîr be biçi ba dektora, biçi seydeliya, xwedê seydeliyê me yê qenc hene, yê baş hene, welatparêz hene, xwedîbext û demîr hene, bes bi xwedê heval li gorî textora yanî miayinê textora giran in. Derman jê hene yanî ji miayina textor jî buhatir in. Xwe berî sê çar rojan min dermanek kirî li li bajarê Hisiça û li bajarê Amûdê gişî tune bû li Qamişlo min li seydeliya Hemê dîtî bi 150 hezarî yanî ewaya cezbê ê kolon. Ji alî sûkê de welleh ka bazar giş giran bûyî saeta we xweş. Yanî ana em bêjin meselen wesetiyen di nêvî de teqrîben textor çiqasî muayenê distîne li vê derê? Bi Xwedê doktor di ser 50 re ne. Di ser 50 û bi jor de ne. Îca doktor jê hene têbiqey yanî ew jî wek dibêje hema reqabe û temwîna me jî wek dibêje xwe bijdan da li vî karî. Yanî textor jê hene ne xericî ne muayena xwe wekê kem distîne. Yani û textor jê hene ciwamêra ê berî 30 salî ne muayenê wan yanî tên tên fesalê yanî muayenê wan ciwamêra baş in. Û hinek jê yanî ê nihin ê destpêkê ne muayenê wan fahiş in wella. Û kesek hewcedarî emeliyê bû derbasî meşfê bibe. Meşfê xas em behs bikin çawa ne? Bi Xwedê meşfê me xas jî alîkar dibin wella ciwamêra alîkar dibin. Bes wella ke xirad dibe xiradê we gava hûn xiradê xwe bînin meşfe kare yanî Hinek jê ciwamê ra tecawuz dikin, dibê em heqê meşfê nasîn, yê şevekê em nasîn, yê rûniştinekê em nasîn. Û hinek jê meşfeye wellahî hinek jê demîrê wan kêm e, zehmet e. E, ev tiştaya jê heye. Û bi Xwedê. Aliyê aliyê mexber û tehlîl, sûret, tiştê wilo çawa ne? Ê bi Xwedê hevalê hêja min e, ti bînî ser bazarê û sûkê û textora yanî hema ew jî bûyî Bûyî wek dibêje giran bûyî, zehmet bûyî ji feqîra ji tebeqa orte re gelkî zehmet û hinek jê hene ciwamêra li ba wan heyî lê napirsin. Tehlîlek tehlîlek bi nîv meylonê, tehlîlek bi 400 hezarî, bi 300 hezarî li ber çavê wan nexuyayî bes ê feqîr jêr xuyayî gelek jê re zehmet e. Xwedê mexberê me jî hema ciwamêra a Doktor Ebdilxenî gelekî ciwamêr yanî musayê de bi milet re û baş e. Bes ê di ciwamêra ez wan nas nakim. E. Yanî daxwazê te ji dektora, ji seydeliya, ji nexweşxaneyan, meşfe, daxwazê te ji wan çi ne? Da ku alîkar bin bi milet re, bi kesê feqîr re. E wek te got wallah ciwamêra yanî miletê me ne yanî dîsa ê ê xerîb kêm 10% tên cem me bajarê me yanî ji hisiçanek bi hacetî meşfa me a A milet dibe, a wek bi erebî dibe meşfe şe'b, emeliyatê qeyserî, emeliyatê wek dibêje. Şixulê emeliyatê sivik wek Doktor Zên Coamêr ew emeliyatê xwe li wir çêdike li a hevalê me wekî di wekî di meşfa darî çêdikin. Yanî ew jî wek dibêje ber û milet bên baş e û giş ahlê me ne û dostê me ne û textorê ji me ne, misteşfa yê me ne, seydelî giş ê yê bajar in. Yanî qeder imkan li feqîra hinek jê ra heqê raçêtê bi wan re tune û saeta we xweş. Zor spas mala te ava. Spas ser çava hûn hatine. Gelekî bi xêr. Helo Saet xweş. Merhaba. Gelkî bi xêr ser çava. Çawa yî? Wallah tu sax elhamdulillah. Em te nas bikin. Ez Ednanê mala Xelebiro min. Wey ser çava. Xalo pirsa me îro ew e, me berê xwe dayî bajarê Amûdê. Pirsa me ji bo meseleyê buhayiya muayena doktora, meseleyê tehlîla, meseleyê meşfeyan, buhabûna wa çawa yî hûn çilo dibînin? Ê wele wek te got bihabûna wan heye ne tune ye. Gerek ev textor be ev ê seydelî be textor be gerek musaedeyê feqîran bike miletê me feqîr hene gelek in. Yanî ana ê hebin bidin wan firq nake bes însanî ku feqîr be tune be wê ji ku bîne yanî. Gerek alîkariya bi van textora bi vî alemê re hebe bi vî miletî re hebe haye wan ji vê yekê hebe ser vê yekê bisekinin. Teqrîben muayena doktor çiqas e? Ê wela muayena doktor ji 75 heya sedî dîsîne wilo dibêjin yanî 75 e yanî. Ha. Nerîna we di gelekê yanî çiqas e? Cem cem hineka ne gelekê be. Cemê însanê ku tune bi gelekê. Yanî ev derman buhan in. 75 em bê 75 textor û derman jî her zor 6 hezarekî û yekî tune bê ji ku bînî yanî. Zehmet e yanî. Şixul tune ne karek û ne emelek. Miletê me gelek jê feqîr henî yanî. Esarê Esarê dermana. Esmarê darema dermana jî buhayî. Dermanî jî buhanê derman jî textora hîn batirê derman. Yani yana tiştine ke nexweşîn hene şikil yewmî van derman istimrar dike. Go feqîr bê goşku bîn yani. Zehmet yani. Baş e yani ana em mîsalekê bêjin insanek emelî jêr lazim be berê xwe bide meşfak xas wê ew çawa be? Ê welat meşfê avê xas avê ana me go ê min gor ez zanim textor heya perê xwe nestîne destê xwe nade emeliyê. Perê xwe dideminîne heya nê wê emeliyê dişixule. Gerek misteşfê me nî wetenî hebin, musaedê bi alîkarî wan feqîra hebî yanî. Ev ê ma yanî. Erê wa. Meşfê xas gelkî distînin. Erê wala distînin ma çawa nastînin. Wek tê bê qey te li me namê qetandî ma çilo nastînin. Vay çikî marûf e ya. Baş e yanî ana em bêjin hela wê li kwî derê ye? Kî gerek e vê helê deyne? Gerek çawa çareser bibe ev mewdû? Yanî ez bînim gelek dibêjin meseleyê derman buha ne, meseleyê nexweş. Hinek hene emeliyê ji wer lazim dibin, ihtiyacê wan hene. Tu dibîne carna jê yanî bi çi hawî bi ji bo ku vê emeliyê çêke. Ê wela avaya ji kê tê xwestin? Avaya ê vî miletî ê deyirîne, dimeşîne ji wan metlûb e muhaseba van istanê wilo jî bike. Ji eşxas ne jê xwe mesûl avana ji wan tê xwestin. Em karin vê bêjin ji te re yanî. Daxwazê we ji dektora? Daxwazê me ji dektora re musaedê feqîran bikin. Ev. Saet xweş mala te ava spas. Çavên me alo sala. Yala. Merheba. Serçava al salin. Tu çawa yî? Sax elhamdulillah. Em te nas bikin. Ez Adilê ji Ismaîlê Reşik im. Serçava Birêz Adil. Birêz Adil, mijara me yî vê xelekê îro em behsa buhabûna dektora dikin, muayenê wa, meselê dermana, di vê alî de tu çi dibêje? Xwedê hevalê delal muayenê textora gelekî buha ne û derman gelekî buha ne. Yanî alem feqîr pir hene. Yanî ê ku feqîrî li malê nexweşî hebe cem wî nikaribe îdara xwe bike zehmetî heyî pir. Muayene teqrîben çiqas e? Xwedê muayene ji 75 û derket. Heya sedî hinek distînin. Yek dirê cem dektora gelek tişta jê dixwaze wek çi? Xwedê textor dermana pir jê dixwazin. Û ne. Meselê tehlîla meselê. Halîl bi ema giş halîl buhan gelekî buhan li vir. Her tişt buhan e. Yanî milet milet gelekî feqîr heyî li vir. Û alem feqîrekî pir in. Yanî ez te re bêjim zêde zêde alem feqîr in. Ê ku perî tune bin wed'î tehte sifir e li vê derê. Nikarî îdara xwe bike di vir de. Baş e yek emelîk jêr lazim bû wê çawa bike? Xwedê emelî lazim bi wê çilo bike? Meşfê xas çawa? Meşfê xas buhan ê emelî jê lazim e wê bimire wela. Perî tune bû wê bimire. Meşfê xas seriyat qusînin li vir. Yanî a pir. Yanî tu nikar dora meşfa keve. Erê wela. Baş e, daxwazê te çi ne, xwestekê te? Wela daxwazê me mesûl ê ku mesûlê îdara avî beledî dikin, îdara vê mintiqê gerek ew ser vî karî bisekinin. Ne ê wek me bin yanî ew ew nas dikin yanî temwîn tune yî. Her seydelîk û û her yek û xeradê buhatir ji a didin, dermanê ji a di buhatir didin. Çawa yanî esarê wa çawa? Esarê wan buha ne. Tu dirî vê ferqa vê vêya gelek. Wek dikanê simanê ne. Seydeliyê me di vir di vî beledê han di gişî di vî bajarê gişî di. Baş e. Çi dibêjin çima buha ne? Çima? Wek buha ne. Em dibêjin çima dibê her tişt buha ne. Min dît te behsa diranê xwe dikir. Çi mesela diranê? Tê ma textorê dirana jî em giş dirin textor jî diran jî buha bûne. Ti diricem textorê dirana jî ana mesele ti berê di diranek radikir deh pazdeh ana diranek bi heftê 75 hezara bi sedî radikin. Rakirina diran tenê. Û ti esebî dikujin jî ew jî bi 35 dolara 40 dolarî lê dixin. Alem feqîr in ana diranê wan xera dibin nikarin ê ku perî tine bi diranê xwe raku hew. Tişt tine yî hew. Yanî ev cem ey. Saet xweş mala te ava. Êmê alu salen spasiya we dikim. Spas. Hele walla ser çavê min. Tu çawa yî? Baş sax be. Em te nas bikin. Siwar ji Amûdê min. Ser çava. Birêz Siwar, bernamecê me îro ser buhabûna dermana muayeneyê textora. Tu çawa dibîni? Bi Xwedê textor bûne qesab. Yek ji alîkî de û buhayî jî te dî bi dolar re yî. Ku dolar radibe derman jî radibe û ku dolar dadikeve derman danakeve û xwe dimîne. Û bi Xwedê tu dicerine cem textor kî tu jêr dibê walla vay haletek wilo heyî berî kişî dibê ka fatorê dûra zê lê min erim yanî wê hala ew min gem bibin cem wî û bi Xwedê zehmet bûyî yanî li ser milet gelkî zehmet bûyî. Muayeneyê doktora çiqas? Bi Xwedê dolar nema bi Sûrî dişaxilin. Tu ji wan dibê merheba dibê dolar yanî çi bay navê xwe kirina doktor dolar. Êca ketiye haletekê di zehmet bûye walla li ser milet. Erê walla. Baş e yek emelî jêr lazim bi berê xwe bide meşfek xas wê çawa? Bi Xwedê berê xwe nadin meşfa. Derdikevin ser Facebooka ew tewasil îctîmaî heye. Alîkariye dixwazin. Ji ber ku mewad buha ne û textor buha ne û muraet ne ne. Yanî ka textorê me ka çi dikin? Eleqel însanek hat feqîr e pêr tune lo. Wê têkev ser îctîma ev tewasil îctîmaî de wek mesela ez ê ji te re bêjim Ebû Mereq heye, Mesûd heye, ev ev kesana dirin alîkarê van feqîrar dikin heya gi ji wan re didin hev wan digînin cem vî dextorî gi demîrî wî bişuxile hebkî gi a bi wan ve rabe û belkî bi wan ve ranabî jî bi perê xwe bi wan ve radibi yana wekî tu bi pê ve ranabî zehmet gelkî zehmet bûye ser milet erê wela. Meselê tehlîla wan, meselê sûretan. Eynê yî nefsa şî. Tu di rik wî de kî ew ew hesab û ew qiset û ew çîrok. Dibê dolar, xiradê me li ser dolar in, aletê me li ser dolar in. Tu dirik wî dekê dibê em giş bi dolar tînin. Ew dibê em dolar tînin û em bi Sûrî difiroşin em tê dixesirin jî hîna. Ser hala dibê em tê dixesirin. Ê milet jî feqîra bi Sûrî diçuxile. Ana ez kes şexsek ez Sûrî diçuxilim. Ê ya boka la semeh Allah ya Rebî tu neynî pêşiya kesî ku nexweşî ki pêşiya min çêbû bi Xwedê zehmet ser min. Zehmet e gelkî zehmet. Dibêjin vê de esarê seydeliya ne wek hev e. Rast. Rast. Her seydelî ku esarê wê şikil e. Sebeb? Sebeb êk bi textora re muşterek e rast dibêjim. Êk bi textora re ye û êk li halê xwe difiroş her yek şiklekî dide. Sermiyan tune. Sermiyan tune. Gi sermiyan heba ne wilo bû. Gerek sermiyan kê ji wan re deynin. Yekî deynin muxesses wek aneka çilo temwîn heye ev ê digerin li ser dikana li ser xirada gerek wilo li ser seydeliya jî hebin. Esarê wan bikin yek. Ma heba seriya li vê dike 5000 li wê de bi 10000 çênabû. Merov nas dike. Ma xwe dirayî. Tu çi karî dike? Xwedê li ser motor. Ê ana em bêjin daxwazê te xwestekê te Daxwaza me Xwedê alîkar bi me re hew. Em karin vê tenê bêjin. Bi vê miletê hanê re teb'en ha. Ê ma em çawa bikin zêdî taqeta alemê çêbûye. Û buhayî û mazot buha dibe û hema buhayî tê û erzanî tune. Elesas got xweşbûn heye û xweşbûn heye bi Xwedê me ti xweşbûn nedît. Em dikevin şikenandinê de û em ranabin. Şikenandina ku bi dikevênê jî em ê herin ba textora cebr tune. Zehmet. Saet xweş mala te. Serê ser çavê min ya ehlen we sehlen ser çavê min. Spas. Merheba. Ser çava, hello selam. Çawa xalo? Sax be spas ji bo te Xwedê ji te re. Te nas bikin. Ez Siûd ji bajarê Amûdê ji helbestvan im. Ser çava birêz Siûd pirsa me îro mijara me ser buhabûna muayena dektora û dermana tu çi dibêjî ji bo vêna? Xwedê mamoste bine te dî meselek heyî dibê hestiyê te ji Xwedê goştê te ji me yê. Ev jî hestiyê van textora ji Xwedê ye û goştê wan ji vî miletî ye û ji xwe ev milet ev ev buhabûna muayena textora diyarde gelkî xerab e. Bi rastî yanî ew pê nizanin raştinê bê bi bazirganî raştin, bi tîcara raştinê dixwazin bi çi rengî bi her awayî yani hûn bêrîkê xwe dagirin û ji xwe pera bistînin te ji ku anî, tu ji ku tînî, tu çi bi te feqîrî anî, tu ji ku anî pê nahesin. A girîng ew ji xwe perê xwe bistînin û têxin bêrîka xwe. Tev wilo jî lê îca Em dibînin ev textorana mane mane tu ji dêvla Xwedê yî. Innallahu inne textorê mezin Xwedê yî tu ji dêvla Xwedê yî tu wekîlê Xwedê yî û tu li vî miletî ne miqate yî. Eva yek xerabî gilkî mezin e ji miletê me re. Miletê me giş perîşan e, xizan e û rewş rewşek xerab e. Divê hûn xwedî li vî miletî derkevin. Xasten hûn yanî ê ê ê îro Mesûliya mezin di stê wan de yî textor in. Ev textorana jî banga min ji bo her textorekî bidûn istisna li vî miletî xwedî derkevin guneyê û belê tedî wek mesela dibe agir bi serê kî ketibû hevalê jê dikuha çixara xwe jê vêxim. Eynê wilo li me kirine. Yanî za diyardak xerab û gelkî xerab. Esarê dermana çawa? Mamoste tu karî bê hevparê hev in seydelî jî yanî ev dermangeh jî seydelî jî hema Şirîkê hev in. Yanî hûn irhemû men fil erdî yerhemukum men fis sema. Ev Xwedê Teala dibêje. Ê te biyexê me ana li vî miletê xwe miqate bin û ev miletê em feqîr e. Ana wextayek muqtedir bi, wextayek dewlemend bi wek hevî jê re. Bes dewlemend nexweş nakevin mamoste. Tim însanê xizan, feqîr, perîşan nexweş dikevin û mixabin. Û ez îca wek mesela tev wilo jî dixwazin îca vî miletî ê gune ne yanî lê li xwedî derkevin guneyê ji xwedê. Banga min ji bo her textorekî nexasim layê beled layê beled divê tu li miletê xwe xwedî derkeve. Li mal û xêr li ehl û mal û xêr li hede. Û spas. Yekî feqîr bû û hewcedarî emeliyê bû kare berê xwe bide beşvak xas. Nikare mamoste zanî çawa ye. Nih îca Nihê îca çavê xwe berra parsê didî. Yanî camêrkî wek te êdê êdê îca wer xwe bavêje wela emelî ji min lazim e, ji xanima min lazim e, ji qîza min, ji leyê min re. Wê îca her îca wê hinek jê re bidin hev. Feqîro nikare. Wê îca hinek jê re bidin hev ya pêr alîkar bin. Em textor alîkar bin. Evaya ji ji mistehîl e. Yanî tim û daîm çavê xwe bera miletê xwe dû milet jî ji hevdûr bi rastî bêkêmayî ya ji hevdûr teqsîr nakin lê ê wan ew bi milet nahesin. Di nerîna te de di vê wedayê zehmet de ku em derbas dibin kesê textor, kesê tehlîla, sûreta, xwediyê nexweşxaneyên xas alîkar in bi milet re. Min ne bawer mamoste min e wexta ke alîkar bin dibê dinya bi xêr e bes bawer bik ne alîkar in ber çima min e yanî ana alavên wek mesele ana tiştê tiştê xwarinê merik her tê xwe yo cihê bacana na êşû cihê goşt na êşû cihê cihê ne lê nexweşî evaya tişkî tişkî xwezayî ye û her kes pê dikeve divê xaseten ev çi divê milet divê textorê me Nexweşxaneyê me, seyderiya xwaringeh, navê çi dermangehê me li vana xwedî derkevin. Lê ji ber wexta pêşwaziya vî miletî bikin bi zanebûn û bi demîr wê newlo be. Yanî zahîra diyardek xerab ev e. A herî xerab ev a. Her tişt tê bihirandin ille vaya. Û Xwedê gerevî tu jê bila Xwedê yî tixtor î, tixtorê mezin Xwedê yî tu tixtor î. Û nexweşxane jî elmuhim divê tu berî wê, berî tu her, tu her berî tu derbas bi divê tu bieminî li perê wê. Ev em xerabî kir. Lê nexweşiya te tiştek were derbas bûyî di malbata te re gelo we zehmetî kişandî? Erê çêbûyî bes çênebe ez nav bikim mamoste ji ber ku tu bikî nekî leyê beled in. Bi rastî yanî Yanî em gelek caran xwe heyirînin. Ne ez tenê, teveya milet wilo ye. Ev kesê feqîr bi rastî xwediyê wan tune. Û ez bi hêvî min banga min ji bo ji bo ji bo evê desthilatdar jî û ji bo dextora yanî biryar kê derxin ev diyardehanê xeter e divê hûn lê divê hûn têxin bin çav. Saet xweş mala te ava zor. Silav û rêz bes ji bo we jî ji bo qenata we jî. Ser serî. Spas saet xweş. Merhaba. Ehla sehla ser çava. Tu çawa yî? Sabe lêkî bi xêrê hûn bi xêr hatinin. Sabe xêda xirê li te be. Kam te nas bike? Kawa Heştahir ji Amûdê min bira. Ser çava. Mamoste Kawa mewdûê me îro ser buhabûna muayena dektora, dermanan, alê seydeliya hûn çawa dibînin? Ê wallah bira tiştek berî gişî demîrî jê lazim e textorî xaseten. Em ane alem feqîr in. Xwedê gelek derina misteşfeyata bi xwedê Yanî alem walla şixul zehmet e. Textor heşî hazira bê demîr in. Gelek em nabên giş xwedê es'arê zêde nin. Xwedê bê minet in. Muraqebe tune ye. Û alem feqîr henin. Xwedê hinek carna tiştek ji bo emeliyata be ya wan derbasa ya ya dibê ka pera bidin me heta em emeliyê çêkin. Ê feqîranek cem wan tune nin. Musaede tune ye. Xwedê ji alî vî vê nuqtahan bi xwedê zehmet e. Lazim alîkarî hebe. Muayene teqrîben çiqas e? Xwedî êm zêm a kêm hinek disînan 75 û nekirine 100 jî. Ê wela ji feqîra re zehmet e. Wexta tu dirî cem doktora ji xwe tey carna tehlîla dixwazin, carna sûreta dixwazin. Ew jî bihabûnek têr tune. Xwedê bihabûnek heye carna tehlîlê dirin deh tehlîla didin wan. Ê hinek belkî feqîra nikarin heqê du tehalîla bidin. Xwedê berî fetrakê hema ser min derbas bû ser hevalê min jî derbas bûne. Tehalîl belkî neh deh tehalîl dabûnê belkî heqê tehalîla tenê 900 dolar bû. E 900 hezar bû efwen. Heqê tehalîla ha. Îca ka ce muayene bi ka textor ka ce cemî hebin cemî tune ye deyn bike. Yanî lazim muraqebak baş hebilo. Xaseten ser şixulê nexweşiyê û tişt ev textor lazim tiştek demîrî hebe. Baş yek feqîr û emelî jêr lazim bû. Wê berê xwe bide me şifa xas wê çawa bike? Na wala a xas zehmet be. Wa am be misaedê bi nêviyê qîmet hene ana gelek hene şixulê tabiê hevala hene baş in. Bes a xas îtîrafê bi wan nake hebe tune ka pere ana bide. Deyn bike, tu dimire, tu çawa dike veya kesek mesuliyet tişkî ranahêje yê. Nisba buhabûna meşfê xas çawa ye? Xwedê serê wan diqetîne. Xwedê esarê xeyalî ne. Istiqlalî ye. Xwedê istiqlalî ye bira. Si'rê zêde ne. Ê xasa xaseten ha. He. Esarê wa zêde ne. Erê wela zêde ne. Daxwazê te çi ne? Tu dixwaz çi? Wela daxwazê me em dixwazin milet bera çavê bi rehmê li alemê binere. Xwedê alem feqîr in. Xwedê alemê te'ban in. Ne her kes giş cem wan xweyî têr in. Hinek mecbûr in xeyo emelî ji wan lazim e û pere ji wan lazim e. Bera bi xeyo bikin nêviyê qîmet. Textor tu diri cem wan meşfe xas in û xeyo misaedakê veya feqîr em ê misaedakê pêr bikin. Hesabê wilo nakin. Îca êm daxwaziya me heye ez bêm bera camêrê û hazira textor hene em nabêm şekil am jî. Hene camêrok hazira qedrê alemê digirin, misaedê dikin. Îca daxwaziya me heye herek li gor demîrê xwe bimeşe. Saet xweş bala te Abbas. Ser çava gelkî bi xêrê ehla û sehla. Merhaba. Çawa yî? Sax be spas em te nas bikin. Xalid Selman Maçî. Serçava. Birêz Xalid ji bo mijara me îro li ser buhabûna muayenê dektora, dermanan, meşfeyan, nexweşxaneyan hûn çawa dibînin? Xwedê wek ana birayê min got, Xwedê me'yne bi wan. Ji însanê amil re bi, muezzif re bi, Xwedê gelekî giran ji wan re. Yanî giran wek Safa dibêje amil roj dişixulê rojayê 50 hezar bira 75 hezar nagê 100 hezarî. Dibî ku tu dir me'ynakê didî 100 hezar, 75 hezar. Yanî wilo alîkarî heba ji alî me'yne piçikî kêm va baş bû. Esarê dermana çawa in? Dermanê seydeliyê. Wallah derman teqrîben meqbûl in ne ew buhabûna wilo zêde ye. Bes me'yne û tehalîl wekî wan. Bes ke derman ne ew buhabûna wilo tu bê wilo ew buhabûna gelkî zêde ye meqbûl in. Baş e wexta an em bêjin dektorekî ev qa muayene dixwaze yanî hiceta wî çi ye? Çi dibêje? Dibêje çi? Çi dibererîne? Hiceta wî wek safa ev xelayî û dolar buha bûyî û ev tiştî wilo yanî. Mesela nû bê dolar buha bû hem tişt buha bûyî ew jî mayîna xwe buha dike. Ji ber wilo. Yanî bes însanê ke amir re bi ew mezin re bîna tiştek buha ne çikî wek xwe ne. Roja yî wek xwe yî û ê mezin roja wî wek xwe yî. Baş e em bêjin yek haceta wî ji bo emelîkê lazim be wê çawa bike? Xwedê ez çi bêjim emelî zehmet e. Yani wek safana ku her xwedê meşfa xas gelekî zehmet e. Xasin ge amil be û mozif be. Gelekî zehmet e xwedê meşfa bela jî ew çika tu bêjî lê tune. Yani ew îtîna ew tu bêjî û zêde lê tune. Yani ne ew. Daxwazê we xwestekê we. Bi Xwedê daxwazê me ew çi no me'yne pişkî kêm bû. Ev me'ynê wilo bi buha girt. Yani zêdî yani zêde girt. Çimkî erzan ba baş bû. Evana tehalîl teban. Saet xweş mala te. Ser çavê. Spas. Dem baş. Ser çavê ya ahlen û sehlen. Çawa yî? Sax be elhamdulillah. Kam te nas bikin? Navê min Hemed Xêr Tofîq ez ji bajarê Amûdê me. Endamê Akademiya Civaka Demokratîk û endamê Rewşenbîra. Ser çava mamoste em gelkî kêfxweş bûn tu bû mêvanê bernameya me. Mijara me îro ser buhabûna muayena dektora û dermana. Ji bo vêna tu çi dibêji? Ê wellahî ev pirsek pir giran e û pir mezin e. Gikaribin çareserîkê jêr bibînin. Ne em ê em ê biaxivin û em ê rabin her ger mala xwe. Ev em ê bînin textor. Textor wê bi îxtîsasê teyî îxtîsasê çava ye. Ti ê dil e. Ti ê emeliyata ye. Ne divê tu karibe însan fehs bike te nexweşiya wî na zanibe ku tu li ser bisekine û tu perê xwe distîne ku tu karibe xwedî lê derkeve. Muayene buha ye. Wê ca wê bêkazê sûret kişter bigirin niza çi sûret in. Wê biro mekînakê ser ber bibin û bînin. Wê bi ew jî heqê muayenakê ev û du muayene di hindirê di hindirê eyadê de. Tê nehêja bike te hema bixwe ya ki te xwe emelî bike ya ki tişkî wê tişkî ji te derxe bê wê çilo karibe perê zêde bibe. Ne ki yanî wê li te ser te bisekine ki te rehet bike. Na. Kî canê ki bûyî çûyî ser textora ti carî rehet nebûyî bi textora. Heke Xwedê wî rehet kir rehet kir rehet nekir hemil ser kêrê ne. Gava ti kiya textora ti kiya mirinê. Rehetî tune. Ji ber ku ew ji ser karê xwe bi zemîr û wijdan û exlaq nasekinin. Hema deqa te derbas bi pênc deq du deqa tu namînî bê xelas muayena te xelas bû her Xwedê bi te re be. Ev heb wilo ser biktibîn û çû. Na pirsa ji te nake. Bê çi bi te hatiye. Bê wê çawa te çareser bike, wê çawa te ne ser te bise. Na ev tune yî. Ecele ne. Giyekî di derbas be. Ku rojê ku sed hebe. Neke tu bê wela wê ji xwe deh heba derbas ke, wê pirsa ji wan bike, wê li ser wan bisekine, wê bê nexweşiyê min in, gune ne û alem feqîr in, zirûf zirûf in gemar ser me datine. Ana îro îro ev roja gana diştexilim kîlwa bacana bi 18 hezara ye. Ka ev xelkê gi ana bi meaş be wê çawa karibe xwe xwedî bike, wê çawa karibe sed hezarî bide textor û her xwe mualece bike. Ma kare? Na nikare. Wê îca çi çê bibe? Di nav re wê deyn çê bibin û wan deyna jî nikare bide. Wê îca deng û qerbalix û zehbere û pevçûn û yanî wê bêbextî wê dişê pîs derkevin, gemarî derkeve. Tê wê xelas ki wê her derbana bikir. Dermanê ki qutî bi bi deh wereqa bû, bûyî bi sed wereqî. Em xweş nakin, vayê Amûdê bine, şixulê şixulê Amûdê 52 delîlê ne. Çima fêde ye. Yanî ji muxederata fêdetir e. Ew negihatine dermana bifiroşin. Miletê tî seydelîkê derman qudêk heb ê seriya dayî feqîrkî belaş. Tune yexî. Ev ne hal bi wan re. Ev ne hal e. Bi tiştek divê rojê bi kêbanî çar pênc endamê te bên derbas bin bi belaş dermana bisînin. Ji fêdê tenî pir. Ev seydelî in û ew jî textor in û cira her du ka nexweş e û milet feqîr e, perîşan e û mala wan xerab bûye. Ê wê îca çi yê derkeve? Wê astengî jê derkevin, wê lewazî jê derkevin, wê kêmanî jê derkevin, wê cira wana nexweş be bi milet re û milet jî wê li ber xwe bide. Ara miletê ke hebkî giderise textora ew jî ne perê vê de ne. Ne perê meaşan e û ne perê tiştan e, perê ev ê Ewropa ne. Yana bira kes ki nebê tişkî di nebê jî nebê wela ez pera didim, ez pera tînim. Ne tu pera nayînî. Û tu çiqasî şixulê te hebe, şixul zeîf bûyî, kêm bûyî, pereyê xelkê tune ne. Alem feqîr in. Ev feqîriya hana mala xelkê xera kiriye. Nahêle ki em haleta xwe bisînin. Yani ara tê bê baş ma bacar buha ne baş ter ne lazim e. Xiyar ter ne lazim e. Pîvaz ter weyla ew xidra çêbûyî ki tu bikir û tu bixwe. Û ev ne lazim û ev ne lazim û ev ne lazim ev zarok ev kuflet ev mala kayê çilo be. Ma wilo yanî. Ma divê em di fiqrê diman. Îca divê ki çareserîkê dêr bîn. Ez dikarim bangewazîkê bidim rêxistinê gê fona bilind bikin. Fona bilind bikin. Taban ez ji te re dibêjim ez ne fon im ha. Ez akademiyê kar dikim ev 15 sal ez bê fon im û min fon navên. Ê min wet ê min baş e. Ez dixwazim fona hebkî zêde bikin û û textor jî muayenê xwe daxin û seydelî jî dermanê xwe merabihê xwe kêm bikin. Bela hebkî Xwedê ser serê wan re be û meleke ser serê wan be ku karin musaeda milet bikin ev milet ya perîşan nebe. Ana ewila destpêka şoreşê sê ribê xelkê koçber bûn. Ji çi bû? Ji tundebûnê, ji feqîrî. Em ana ca em em ser wan em bê çima em bê bê çima em koçber bûne? Ê karin ser me bê yexî ka heqê name mersele. Em ê çawa li vir bimînin û bieyşin û çav bikin. Em jî bi hêvî ne ku em sererast bikin vê doz û dawa xwe û ku dengê me bike cîhata tev da karibin ser bisekirin ku îdara me hebkî li ser bisekine û ez nizanim yanî Ez ne mirtah im bi van es'ara û bi van es'arê dermana û bi van tişta û em em teqebila wê re dikin. Em ji war bêjin nebêjin bi a xwe dikin. Ne bi a me dikin û ne bi a îdarê jî dikin û ne bi a temwîna îdarê jî dikin. Ê bê kêm bik, ê bê hebkî çare daxil es'ara bo hedînin ê qebûl nakin. Ti nere heme textor, textorê me yek bi yek a ji ser bêjim navê wan Hemû vêla çêkirine. Ka çima vê lê metine? Ez jî akademî me em bi saeta bihesibîn saetê derzê me gerek bi 500 dolarî bine em dibêne êm em fedekarê vî miletî ne. Me tiştek navê û ne firingek. Çir êwî vê lê avet kê. Pere ji ku aniye pere? Ma ne ev pere hemû xwîna milet e. Xwîna şehîda ya û ev şehîd dirri xwe şehîd dixê ji bo te. Cavî, jina wî, leyê wî bê ser te, ti qedrê bi werqakê nagire. Ti nabê ne lazim. Ev car ne lazim yaxî. Ev leyê şehîdayê ne lazim ser ser deriyê eyada xwe deyn. Zarokê şehîda, pîrekê şehîda me heq ji wan nabê. Tune yê. Ka peraw, ka peraw, ka peraw ji bo vê la. Çima yaxî? Siyarê wan û zarokê wan, zarokê hema li London dixwînin. London dixwînin, em nakevin cameyê me jî qayîl nabin. Xwendina me jî qayîl nabin. Ma te ma tu ji ku hatiyî? Û çima tu li vê dikeyî? Tu ji xwîna milet tu dixwî û tu diçînî zarokê xwe London. Em ê em yanî em demek pêş Em ê hesaba bi ser bikin. Wek wek dibêjin min eyde leke ez e. Ev pere ê bi hesibîn me perê diziyên. Ê textora jî û ê seydelya jî. Her du bi hev re. Diz in. Dizê bi ronê neyê bişevin. Çima wilo biha? Kê bik? Alem feqîr in. Alem perîşan in. Maaşê yekê hezar milyon û 200 hezar e. Ka feqîr o ji te 100 hezar ji ku bîn tu tu wî pênc deqe fehs bike. Belkî emelîk jêr lazim bû. Emelî bi deh milyona ji xwe bi car kir wê bibire. Ya wê derxin hekaya nas. Ya wê parsê bikin ber camiya û ba xelkê û ji jêr pera bide birînin ji ber xwe emelî bike. Ew pere em ê bidin hevdû bidin hevdû me her bidin textorkî Gipê nîv saetê wê emelî bike yara wê bimire. Wê bimire wê bimire. Însanek te sûd xwariye bi Qur'anê te dibê ki ez ê karibim karkî însanî bikim. Karê te ka însana însaniyeta te li ku ma? Tişkî te û seretê bevdû tune. Tu çete yî, tu mucurim î, tu bêbext î, tu telaqreş î, te ne dizila bi vayî ez têm naskirin di Hemûdê Hemîdê Kîjan ji bo tê em ê hesab hev dûr bibînin. Em bi ji wer jî wilo nayêrin em wilo bernazim xweşkayî em ê hesab wer bikin. Bi seydelya re û bi textora re. Û saeta we xweş ji pê vîro bas çi bêjim. Gil ber xwe kevin hew. Nexweşî te ana te ji ber ku hin nexweşî bi min re ne çi nexweşî bi te re ne? Ez bi nigikî me. Ez bi nigikî me. Nigik jê çûyê sikerî min re bû. Nigek çû jê kirin û her demekê ez dirim muayena xwe dikim. Çavê min jî dêşin min emelî kiriye. Çavek min emelî kirî, çavek mayî zê wî jî emelî bikim. Rehm û şefeqet tune. Ebeden. Mustehîl. Pera, pera bîn. Tu ji ku tînî tê bînin. Em tînin. Em ji ku be em tînin em dê kerem bikin ji we. Û li me xwedî jî dernakevin xweşik. Xweşik. Ne me emelî dikin, ne xweşik me fehs dikin, ne dibe ew ne profesor in. Di karê xwe de negihîştîne. Ez tim ciwar dibêjim. Yaxî karê xwe bi rabik. Ew perekiyan te jî bes karkî bi rabik tu wê jî nikare. Tu wê jî ne xurt e. Tu wê jî ne muxtes e. Ez nabe te ne textor e. Bes te ne muxtes e û tu ji heq jê dernakeve xweşik dikaribe li ser van nexweşiya bisekine û tu insana rehet bike. Saet xweş mala te ava zor spas ji bo axaftinê te û gotinê te. Mala te ava. Serçavê Tu bixwaz gotinek dawî bibêje. Wellahî ez dixwazim ji hevalê me nî doktor û ê Seydelî ew jî miletê me ne, ew jî xelkê me ne, ew jî rêxistina me ne, ew jî çavê me ne. Ge ew jî xwedî li xwe û li miletê xwe jî derkevin, ge miletê wan bi hacetê wan e, Ge ew jî ji vê xetê vegerin ava buhabûnê, ava xela û a ge wedeyê xelkê ne musaed e û muhtac in alem. Ez hêvî dikim ge karibin vêna bikin baş e û saeta we û wan a xweş. Mala te ava zor spas ji bo te. Merhaba. Ser çava halo. Çawa yî? Sax be hele ser çavê min. Te nas bikin? Ez Fewaz Seydelanî Amedê me. Ser çava. Doktor Fewaz îro me çend pirs ji milet kirin. Dibêjin em berê xwe didin seydeleya derman buhan in. Tamam. Te wek xwediyê seydeliyê tu çi dibêjî? Bi nisbê ji milet re derman buhan re ew dibe erzan yanî va derman marûf û xuyayî. Yanî se'ra yê nizamî tê ji hesab wezareta siha muse'er derman muse'er û nizamî tê. Berê em ê bêjin par berî ser salê ew mihna rê distedin ji me. Kiriya wê meselen a a dihat Şamê heyavê dikê eyamê gava nîzam bû wê çaxê distendin firqa çara distend. Bes ji wê de pêv ana derman erzan e derman nizamî yî. Li gor wezareta siha se'eran dijî me re ser se'eran didin. Li gorî ser kertona derman. Ser kertona derman didin. Ew pêstoreke kêm zêde yî haw. Tişkî dê tune ye. Ama alemê wilo dibêje ji xwe dawete derxistin ehlê Amûdê û derman buhay û filan û erzan û filan ev ne rast. Va bira bên cem û va kertonê wan va mise'ar in herek ser kertona xwe yî. Baş e tişkî din dermanên ku hene di riya dolar re ne gumrik in ew çi mesela wî ye? Ewa ya nisba gumrikê a dolar re disîn ewa ya îşê me jê tune weya meselen xaricî Sûrî tê derîbê da vên ser ewa ya cibarî buha dibe. Ew jê dibêjin dermanê ecnebî. Em dibêjin dermanê ecnebî ewa ya teban gumrik disînin ser rê ê bi ay sêmalkayî bê kûdeyî. Darê wê davên ser boqa ji ber wilo. Ana esarê dermana li vê derê bi şekil am çawa ne? Meqbûl esarê wan em li gor dibînin meqbûl yani esar nîzamî ne. Her ji wezareta siha a Sûrî giş mise'er û nîzamî tê ana. Saet xweş spas. Ser çavê me helo sar in hele ser çavê me. Merheba. Ehlen ser çava. Tu çawa yî? Sax be, Xwedê ji we razî be. Kam te nas bikin? Yildiz. Ser çava. Yildiz tu ji Amûdê yî? Ez ji Sinceqê me. Hatim. Serçava. Serçava xatikê. Kî nexweşê we li vir e? Walla xeswa me aniye. Baş e. We anî meşfa gel a li Amûdê. Ev meşfe çawa yê hûn çawa dibînin? Maşallah baş in texsîr nakin. Saetan xweş baş in. Ji aliyê madiyetê çawa yê? Ji aliyê pera de? Xwedê tişkî besît e. Baş in. Texsîr nakin. Baş e. Wekî din meşfê xas çawa ne? Meşfê xas teb'an dikelifin, hinek nikarin halê wan madiyan daîf e. Nikarin wilqesî. Êm tên vir texsîr nakin. Saetan xweş. Ji ber buhabûna wê derê hûn tên vê derê. Em dibê yanî musaeda ke ew jî hebkî. Miletê xwer dikin. Ana ev tehlîl, ev bawerim tehlîl we li vir çêkirî yan ji derve? Min ji derve çêkiriye. Kelifî. Bera şwêş. 20 kelifî. 20. Wekî din esarê dermana çawa ne? Xwedê buha bûne hebkî şekelin. Bes zêde bûne hava ez nexweşa şekirim ez dikirim buha bûne. Silametiya xêrê bij bo yadê. Sax bi Rebbî, saeta we xweş, serkeftin ji we re. Saet xweş. Bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn xeleka me îro bi vî awayî bû, me nerînên gel girtin derbarî buhayîbûna muayena dektoran, buhayîbûna dermanan, her wiha aliyê nexweşxaneyên taybet. Niha jî milet çareya herî rast dibînin ku berê xwe bidin nexweşxaneyên gel ê ku rêveberiya xweser danîn ji ber ku Pereyên pir kêm ji wan distînin, me hin hevpeyvîn çêkirin, nerînên gel jî me girtin. Gerek e nirxên buhayiya dermanan kêm bibe, gerek e hemû diktor, cihê tehlîl û sûret, eşea, hemû nexweşxaneyên taybet alîkar bin bi milet re. Hêja ye ku her kes xwedî lê derkeve. Zor spas we me temaşe kir, heta xelekeke din her şad û bextewar bin.